Li jêr durişmê Huner nasnama mileta ye. Rêveberiya Perwerda Zaxo bi danana fîstevaleka şêwekarî ji bo 50 xwendingehan ku tê de kevalên corawcor digel ji karên destî hatine nimayîşkirin. Ev rûga bi xweşhalî ve rêveberiya me Perwerda Zaxo pişka çalakî qutabxana pêşango xwe ya ciwan bo 51 qutabxana tê de berhev kiriye û dê ête vekirinê pişikdariya 3000 qutabiyê me ku karê xwe bo me nimayîş kirîn. Ew karê tenê jê ciwan bi rengê zeytî, avî, kolacî, rengê darî û her wesa kerestê dejî jî bi da karînane û merem jî ji vê vekirina vê pêşangehê jek ema ku perwerde berê xwe dinê da ku milmilaneka xurt navbera qutabiyê xwe de û nav qutabxana de çêk bikîn bo hindê dariştina hizra û hizir û dahînana wan a. Xwendevanên beşdar di vê fîstavalê de didine diyarkirin ku ew bû demekê dirêj e bi tablo û karên xwe ve ta îro wan beşdarî di vê fîstavalê de kirî. Xwedê ev rike ev e çend roj e û ji heyva di were em gelek merismê çêkirîn û xwest qutabiyan em spasiya wan qutabiyan dikin. Min bi xwe du rismê min du wêneyên çêkirîn gel karekê destî û em spasiya wan qutabiyan dikin ku li vêrê net amade ne jî ku ev Risme çêkirîn û heta wel yanî gehişte wî astî em bînin me'erezê. Rastî me divêt wekî qutabxwe wekî her qutabxaneke bihên bi şikdariyê di vê fîstevalê de bikeyn û karê xwe nîşan bideyn û rastî me divêtin qutabxane me bi ser kevîtin. Ev pêşangeh rastî keyfa me gelekî hatiyê vebî û ez daxwaz dikim her sal vebit û hemî qutabî pişikdariyê tê de bikin û wênê wan hemiya jî gelek can in. Û daxwaza serkeftinê bo her qutabiyekê dixwazim. Dihête zanîn salane Rêveberiya Perwerda Zaxo radbît bi vekirina fîsteval û pêşangehên corewcor ji bo wan xwendingehên sinorê Îdara Serbixwe ya Zaxo ku tê de xwendingehên beşdar hevrikiyê li ser bidestveînana baştirîn berhevkerên berhemê xwe dikin. Zêrevan Gulî, Badînan. Ez Zaxo.